Silav Rojbaş Hevanno piştî 26 salan tiştekî cara yekem qewme dîmenên Abdullah Öcalan hatin gihîştin civakê ev cara yekem e piştî 26 salan hem bi dengê wî û hem jî bi dîmenê wî bangekê heye. Niha îro em cih bidin vê bangê muheqqiq we xwendiye hevalê ku heye wan jê tune ne walên ku nû jê hayedar bûne dikarin ji vê vîdeoyê guhdar bikin lê medya civakî de gelekî hate baskirin û hate nîşandan. Hevalên Bakurê Kurdistanê belkî xwe negihandibûne. Hevan hem ev heye û hem jî civîna li Şamê heye. Rêveberiya Xweser heyetekî şant Şamê civîn niha didome di derbarê vê de tiştên nû hene. Dixwazim bi we re parve bikim. Niha em hema bi vê dest pê bikin. Ev civîna li Şamê çima mühim e ji ber ku di saetên pêşme de yan jî di rojên pêşme de ez bawer dikim ya îro ya sibê ez vê wisa par vekim wê Mazlûm Ebdî tevlî civînekî bi Ahmed El-Şara re bibe. Herwiha nûnerê Amerîkayê Sûriyê jî tevlî bibe. Ev agahî ye. Tamam. Ez dibendî me hûn wisa komîser hev bibin heta ku ez dest pê bikim. Civîna nûrên Rojavayê Kurdistanê û rayedarên hikûmeta Sûriyê dest pê kir. Ev e pêşî paşê em cih bidin peyama Birêz Abdullah Öcalan. Civîna nûnerên Rojavayê Kurdistanê û rayedarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê dest pê kir. Nûnerê taybetî Amerîkayê karûbarên Sûriyê Tom Barrak jî û herwiha nûnerê hikûmeta Fransayê Jean Baptiste Favre jî tevlî wê civînê bûn li Şamê. Şandeyeke siyasî û eskerî ya Rojavayê Kurdistanê ji bo civînê çûbû Şamê li gorî agahiyan Mazlûm Ebdî hevseroka pêwendiyên derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed, endama destiya serokatiyê ya PYD Foza Yusuf, hevserokê Partiya Sûriye ya Paşa Rojê Abdulhamid El-Muhbaşî tevlî wê civînê dibin. Ji aliyê din ve agahiyekê din heye ew jî ez bawer dikim wê were piştrast-kirin dibe ku çê bibe ji ber ku Mazlûm Ebdî eger li Şamê ve Tom Barrak jî li Şamê be ew ê bi Ahmed El-Şara re hevdîtinekê pêk bînin. Mazlûm Ebdî weke fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê û Tom Barrak jî weke nûnerê taybet yê Amerîkayê karûbarê Sûriyê Ahmed El-Şara jî ji xwe weke Serokkomarê Sûriyê ew ê li Şamê tevlî civînê bibin. Hersî ew ê werin cemhev. Lê Fransa jî wê tevlî bibe wisa xuya ye. Medyaya Sûriyê do ragihand ku ev civîna sê alî di çarçoveya hewldanên Amerîkayê de ye da ku peymana di navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de ya ku adaraborî hato îmzekirin were bi cîhanê. Li gorî aynî çavkaniyan dîsa medya erebî ye beriya civîna sê alî wê Mazlûm Ebdî û Tom Barrak bi hev re du alî bicivin. Cihê wê civînê nehatiye eşkerekirin ji xwe ne girîng e jî. Medyaya Sûriyê diyar kir ku rojeva serekiya ya civîna sê alî wê li ser bi cîhanîna peymana nehê adarê be ya ku di navbera Ahmed El-Şara û Mazlûm Ebdî de hatiye îmzêkirin. Li gorî wê peymanê çi hatibû plankirin Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk saziyên Rêveberiya Xweser wê tevlî nava saziyên dewleta Sûriyê bibin. Çawa tevlî bibin? Dewleta Şamê, dewleta Sûriyê wê hin saziyê xwe bîne Qamişloyê bîne Rêveberiya Xweser û Rêveberiya Xweser bikaribe li wan deran bi cih bibe. Yani tevlî dewletê bibin. Bi şiklekî bibin şirîkê dewletê. Rê û rêbazê wê têne nîqaşkirin. Bi taybetî tişta herî zêde tê merhkirin hebûna Qesedê wê çawa xwe bidomîne. Medyaya Sûriyê her wiha balê kişand ser wê yekê ku eger heye hinek xalên peymanê li ser daxwaza Hesedê bi razîbûna Washingtonê bêne guhertin. Ew jî mümkün e. Wekî din çi heye? İhtimal heye bi taybetî xalên dema bi cîhanîna peymanê heta dawiya îsal hatibû diyarkirin. Yani hin xalên dema bi cîhanîna peymanê û her wiha hin xalên ku bi daxwaza Kurdan hatibe guhertin di vê derê de wê nîqaş were dest pê kirin dibe ku hin guhertin çêbibin li ser daxwaza Kurdan. Piştî ew yekrêziya nava Kurdan çêbû
NKS PYD li hev civiyan piştî wê dibe ku di peymana Elşara û mezûetê de hin guhertin çê bibin. Daxwaz diguherin di nava salê de. Li gorî agahiyan Fransa jî wê li gel Amerîkayê tevlî vê civînê bibe weke çavdêr û Fransa wê rolekî wisa bilîze ku alozî û tengezariya gengaz ya ku mümkün e çê bibe di navbera her du aliyan de asteng bike. Yani ji bo pêşî li nakokiyan bigire, Fransa wê tevlî civînê bibe. Yani hinek weke mêzîn, rolekê mêzînê dilîze. Cav li rêyê ku nûnerê Amerîkayê dosyaya hevahengî yani ya di navbera Qesedê û koalîsyon hikûmeta Sûriyê de di çarçoveya tekoşîna li dijî Daişê de jî gotûbêj bike. Yani ev hate femkirin, yani Qesedê koalîsyon hikûmeta Sûriyê di tekoşîna li hember Daişê de ew ê çawa tevbigerin, dibe ku li ser vê jî nîqaş werin kirin di civînê de. Hevano niha tiştek ku dixwazim ji we re pêşkêş bikim, me gotibû piştî 26 salan cara yekeme peyamekî ji birêz Abdullah Öcalan tê, peyamek bi dîmen û hem jî bi dengê wî. Ev ji ber vê ev weke nûçe ye. Abdullah Öcalan ji girtîgeha İmraliyê bangeke nû kir. Bang bi dîmen e û beriya niha bi demekê Kurd ji alî Anefê ve hate belavkirin îro lê divê were gotin ku ev bang roja 19 Hezîrana 2025 hatiye qeydkirin. Öcalan di banga xwe de got pekekê dest ji armanca avakirina dewleta Netew berdaye, bi vê yekê re jî dest ji stratejiya şer jî berdaye. Ango dawî li hebûna xwe aniye. Banga nû ya Abdullah Öcalan bi vî rengî ye, bê şîro ve bê guhertin e ji we re pêşkêş dikim. Hevreyên hêja. Tevgera me xwe dispêre hevretiya komûnalîst. Di rewşa xwe ya heyî û pirsgirêkên heyî de tekildarê rêyên çareserkirina pirsgirêkan dubare be jî ez ê bi nameyekî berfireh û şêmber bersivên afrînher bidim we. û vê yekî jî weke erkekê exlaqî dibînim. 27 Sibata 2025 min banga aştî û civaka demokratîk kir, ez hêjî vê bangê diparêzim. Di kongreya 12 ya feshekirina PKK de we bi berfirehî bawekê pozîtîv bersiv da, ez bê helwesta we weke bersiveke dîrokî de nirxînim. Di vê rewşa heyî weke encameke dîrokî û hêja were dîtin. Di vê naberê de keda hevalên ku bi rola pirê rabûne jî ew çendî hêja û biqîmet e. Dawiya hemû pêşketinên ku rûdane bi qasî ku veguhertineke dîrokî be, min manîfestoya civaka demokratîk amade kir. Ev manîfesto weke serkeftinan manîfestoya Rêya Şoreşa Kurdistanê ya 5 salî ye. Ne tenê ji bo civaka Kurd, her wiha ez bawer dikim ji bo herem, ji bo hêzên civaka gerdûnî jî xwedî eynî naverokê ye. Tu fikarên min tune ne ku ev yek mînakeke serkeftî ya kevneşopiya manîfestoya dîrokî ye. Dikarim eşkere bibêjim, ev pêşketin encama hevdîtinan e ku min li İmraliyê pêk anîne. Ji bo ev hevdîtin li ser esasê îradeya azad pêk werin, hewldan di asta herî jor de hatin nîşandan. Qonaxa heyî me neçarî derbasbûna gavên nû yên pratîk dike. Ev qonax û gavên we yên pêwîst xwedî giringiyeke dîrokî ne. Ji bo were femkirin û li gorî wê dilsozî bê nîşandan elzem e, giring e ku em pêş de biçin. Tevgera PKK ya ku xwe dispart bi dawîkirina înkara hebûnê û avakirina dewleteke cuda, stratejiya şerê rizgariya netewî hatiye bi dawîkirin. Hebûn hate naskirin, lewma armanca sereke jî pêk hatiye. Ji ber vê miyada xwe temam kir. Ji derveyî vê rewş weke dubarekirin û xwexitmandin hate nirxandin. Dê dubarekirin û xitibînê rû bide jî. Li ser vî esasî wê rexne, xwarexnekirinên berfireh dewam bikin. Ji ber ku siyaset valabûnê qebûl nake, divê stratejiya berdewamiya bi sernavê aştî û civaka demokratîk, siyaseta demokratîk weke taktîkeke bingehîn bi hukûqeke hevgirtî were dagirtin. Di wateya dîrokî de
em behsa pêvajoya diyarkirina qederê dikin. Di rewşa heyî de danîna çekan bi dildarî û li ser hîmê hiqûqê xebata avakirina komîsyonekê berfireh û erkdar li nava parlamentoya Tirkiye giring e. Şert e ku gavên werin avêtin bi hesasiyet bin, ji mantiqa teng dûr bin. Ez dizanim gavên bêne avêtin wê vala neçin. Ez vê samimiyetê dibînim û bawer dikim. Lewma hewldan têne kirin, derî bêne vekirin. Gavên pratîkî yên berbiçav bêne avêtin. Fikirên ku ji aliyê min ve hatine pêşxistin weke sernav ev in. Bi cîhanîna berpirsyariyê ji aliyê her kesî ve û pêkanîna armanca aştî û civaka demokratîk tenê bixwegihandina perspektîfa entegrasyonalîsta pozîtîv pêkane. Dubare dikim. Bi cîhanîna berpirsyariyê ji aliyê her kesî ve û herwiha pêkanîna armanca aştî û civaka demokratîk tenê bixwegihandina perspektîfa entegrasyonalîsta pozîtîv pêkane. Ji hemû tiştên hatine gotin, encam derdikeve pekekê dest ji armanca avakirina dewleta Netew berdaye. Bi vê yekê re jî dest ji stratejiya şer jî berdaye. Ango dawî li hebûna xwe aniye. Di qonaxa heyî de ya dîrokî de bendewarî hene ev rewş hê ber bi pêştetir ve biçin. Ji bo em xebatên meclîs û komîsyonê bi watê bikin, herwiha ji bo em fikrên raya giştî ji welê rakin, di çarçoveya sozên me dane de divê berdana we ya çekan ji aliyê deverên pêwendîdar ji aliyê raya giştî ve baweyekî xwezayî were pêşwazî kirin. Avakirina mekanîzmaya berdana çekan û pêvajoyê ber bi pêş ve bibe. Ev wê bi baldarî bibe bi dawîkirina şerê çekdarî û derbasbûna qonaxa hiqûqî û siyaseta demokratîk. Ev ne têkçûn e. Berova jî divê weke serkeftinekê dîrokî were nirxandin. Tekildarê berdana çekan wê rê û rêbaz bêne nîşandan. Bi lezgînî werin pratîze kirin. Partiya Dem ya ku dibin sîwana parlamentoyê de ye, wê tevî partiyên din ji bo ev pêvajo bi ser bikeve, erkê bikeve ser milê xwe bicih bîne. Di vê naberê de ji bo mijara azadiya min jî ku weke şert di hemû metnên biryaran de hatiye diyarkirin, ez dibêjim hûn dizanin min tu carî azadiya xwe ya şexsî nekiriye pirsgirêk. Di maneya felsefî de jî azadiya şexs ji civakê nabe were cudakirin. Bi azadiya şexs civak, bi azadiya civakê jî şexs dikare azad bibe. Wê bi dilsozî pêwîstiya vê rastî pêk were. Ne biçek, lê baweriya min bi siyaset, bi azadiya civakê tê. Ez bang li we dikim hûn vê rêgezê pratîze bikin. Rojên dawî bûyerên ku li herêmê pêk tên girîngî lezgîniya vê gava ku me avêtiye, gava me ya dîrokî eşkere piştrast dikin. Tekildarê vê pêvajoyê ez bi kelecan li benda her jûre rexneme, li benda pêşniyaz, li benda piştgiriya we me. Ev nîqaş li tevahiya welêt li herêm li ser asta gerdûnî nîşanê me dide ku hêzên modernîteya demokratîk dibin xwedî bernameyeke teorîk û digihêjin qonaxeke nû ya stratejîk û taktîkî. Ji niha ve diyar dikim ez di nava hewldanên amadekirinê de me bi xweşbînî dikarim bibêjim ez bi kelecanim biryardarim. Banga min ji bo dema pêş li ser esas biryarên kongrê herî dawî li ser nêrîn û pêşniyazên ku min divê nivîsê de anîne ziman em pêş de biçin encamên serkeftî bi dest bixin. Di nava silav hezkirin hevrêtiyekê bêdawî de bimînin 19 Hezîranê 2025. Xuya ye ku ev mesaj beriya 20 rojan hatiye nivîsandin. Wisa ye 19 Hezîranê e. Çima qosa derengket ev jî meseleyekî din e. Hevalû mesele ev e êdî maye ser we hûn ji xwe tê de
dibêje ez li benda pêşniyazê we me, li benda rexnê we me, li benda piştgiriya we me û li bendiyê ku civak bi temamî tev lê vê pêvajê bibe. Wekî din hevano ez berî ku bi dawî bikim ji do ve ji meclîsa gel ya Silopiyê, meclîsa şaredariyê gelek telefon ji min re hatin. Hevalên me yên hêja hem telefonê min kirin, hem bi rêya medya civakî hewldan xwe bigînin min gelek mesaj hatine. Hinek rexnê wan li min hene. Dibêjin hayê te ji bûyerên li Silopiyê tune ye. Tu jiyan ormanlî hevşaredara me ya Silopiyê başnas nakî. Dibê te rexne li awayê çalakiya me kiriye, dibêje em vê qebûl nakin. Ji ber vê yekê wan jî ji min xwest ku ez meseleyê ji nêz ve bişopînim. Min jî meseleya agahî ji wan wergirt. Hevalên me ciwanan di meclîsa şaredariyê de cih digirin. Wan jî ez agahdar kirim. Nerazîbûnekî wanê tund heye li hember jiyan ormanlî. Aciziyekî xwe ecayîb tîne ziman. Yani dibêjin jiyar ormanî li gorî rêgezên partiyê tev nagere, li gorî hevserokatiyê tev nagere, li gorî biryarên meclîsê tev nagere, bi tena serê xwe hereket dike. Ev rêw rêbaz ne layıqê partiya me ye. Dibêjin ev ciwanên me, ev gencên me ên di nava meclîsa şaredariyê de. Ez vê jî bibêjim helwesta min, rexnekirina min yan wan meş û mîtîngan bi taybetî ji ber ku di hedefê de jin hebû. Jiyan ormanî ji ber ku jin e, jinekî ciwan e, mirov nikare afaroz bike, nikare êriş bike. Ez dibînim ev hevalên me yê ku ji me re peyam şandine hema bi dihan peyam hene û min îmkan dît bi telefonê jî biaxivim bi hinek kare ew jî jin in. Ji ber vê yekê dibêjin ew tişta ku tu dibêjî wisa têkoşînekê li hember jinê tune ye. Jin nehatiye afarozkirin, dibe em bi xwe jinin me ket daye, emek daye di nava Silopiyê de em geriyane, me ray deng komkirine ji bo ku jiyan ormanlî bibe şaredar, em bûne mağdurê dengê xwe. Em bûne mağdurê vê pergalê. Ev pergala ku li gorî ew ê nagere. Rêgezên partiya me tev nagere. Ji ber vê dibe em gencên partiya xwe ne, em mafdarin. Madem ki me dibe me rêbazekî diyar kiriye, me usulekî diyar kiriye, hevalên me ên dibin şaredar, dibe hedê xwe zanibin, dibe li gorî vê rêbazê tev gerin. Ev jî daxuya min jî soz da wan, min got ez van peyamê we ez ê ji raya giştî re eşkere bikim, ji ber ku min usula çalakiyê rexne kiribû. Ew meş û mîtîngê ku di nava Silopiyê de li hember jiyan ormanlî hatibûn kirin, usula wê meş û mîtîngê min rexne kiribû. Wekî din haya min ji bûyerê tune. Ez canîkê nas nakim. Ne pêra axivî me, ne ketime tekîliyê, ne jî zanim. Tenê ez zanim li Bakurê Kurdistanê pir qayûm hene. Di şaredariya de gelek pirsgirêk jî hene. Hin şaredar pirsgirêk jî derdixin di meseleya îhaliyê de, gendeliyê de. Yani xebatên hevalên me ê di meclîsa de zehmet e. Heqeten zehmet e. Mirov dibîne gelekî pirsgirêk çêdibin. İnsan bi tena serê xwe tev digerin şaredar. Tevlî meseleyên gendeliyê dibin. Yani gendelî karê ne li rê. Ew îhale, mîhale û ji eqrebayê xwe re avantajan çê dikin. Tişmiş tê wisa. Ji ber vê mirov dibîne ku heqeten rêvebirina şaredariyê li wê derê zehmet e. Dema ku mirov dibe erkdar, ew erk dikeve destê însana, mirov karakterê mirova jî diguhere. Tabii em vana nizanin. Ême em rojnamegerin, em nebûne xwedî erk li derekî de. Heta niha di tu derekî de jî weke mirov weke erkdar zehmet e. Yani ez ji erkdariyê hez nakim. Erkdar be. Bi talîmata însana birêve bibe. Yan jî li gorî talîmata tev bigere. Yani ne li gorî karakterê min e. Yani min nekiriye. Ne li gorî talîmata tev digerim, ne jî talîmat didim. Veya min ji salê nodî vir ve xwara kiriye prensîp e ji kesayetiya min a hunermendiyê tê bawer dikim. Yani mirov azad e yani. Azadî xweş e. Hevalno di vê çarçovê de ez bawer dikim hevalên me Silopiyê, hevalên me ên ciwan, hevalên me jin ên li şaredariya Silopiyê dixebitin, di meclîsê de dixebitin. Ez dibêjim qey ji me re gotin ku xebatê wan ên meclîsê jî tê asteng kirin.
hin hêzên dewletê fotraf ji min re hatin, hin hêzên dewletê di nava şaredariyê de digerin, ew çevîk kuvvet ji wan re dibêjin, hêzên taybetên. Mesela yek ji wan ji min pirsî, hebûna van hêzên taybet li şaredariyê çi ye? Sebebê vê hebûna hêzên taybet çi ye? Çima heye? Çima tînin vê derê? Wana mesele ne? Meselê xeterin. Hevalên şaredariya Silopiyê, hevalên meclîsa şaredariyê ez hêvî dikim bi bersiv da ve pirsê we, ez hêvî dikim ez bûme tercüman ji peyamên we re, ji mesajên we re, ji xebata we re rêz û hurmeta min heye. Ez zanim li deverê ku yekê Silopiyê xebat zehmet e. Şiyariyekê rexneyekê ez bêjim, rexneyekê hevalekê jin hebû, dibe te gotiye Silopî deverekê piçûk e, çima wisa dibêjî? Silopî pir mezin e. Silopî pir mezin e. Ji Parîsê jî mezintir e di dilê me de. Ji aliyê jeografîk ve belkî hinek piçûk be, nebêjim piçûk jî. Silopî temamê Kurdistanê ye. Baş e, di dilê me de cih digre, xweş e, tam li ser sînor e. Ez çûme Silopiyê, nanekî wanê taybet heye li Silopiyê. Berê ku em derbasî Zaxoyê bibin, li wê derê me navber daye. Me hem ji firina wan me nan girt û me navber daye ewsa me heweya Silopiyê girtiye. Baş e, bi rêz û hezkirin, dem baş, silav.